niştiman. Dîn îman û parîman, Kurd û Kurdistan. Kes nebê Kurd dimirin, kes nebê Kurd dimirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran. Ba bi xwîn nexşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn nexşîn dikin tacê cîhan. Kes nebê Kurd dimirin, kes nebê Kurd dimirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanê hêja û delal, êvar baş. Bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdê Sûriya ez car dî bi xêr hatina we dikim li gel bernama me Kurdên Dahîner. Di xeleka me ya îro de mêvanê me mamostekî qedirgiran e û nivîskarekî hêja ye. Mamosta Mihemed Qasim em bi xêr hatina te dikin. Hûn sax bin, gelekî spas. Em xêr hatin te dikin, em gelekî kêfxweş in îro tu mêvanê me yî. Em ê te bi temaşevana bidine naskirin, em ê ser jiyana te bisekinin, ser karê te yî siyasî, çalakiyê te yî civakî, rewşenbîrî ji nêzîk ve. Belê. Mamosta Mihemed Qasimê Mala Ebdulkerîmê Hisên sala 1954 gundê Rmêla Şêx ya girêdayî bajarê Mêlan ji dayik bûye. Xwenda xwe sereta li gund û li Rmêlan li dibistanê wan temam kiriye. Di sala 1970 de ji wek mamosta ji ji peymangeha mamostîtiyê derçûwe peyra beşê dîrasatê felsefî û îctîmaî sala 1978 de ji zankoa Dîmeşq wergirtiye. Zêdeyî 20 sala karê mamostîtî kiriye. Di sala 1993 de dev ji karê mamostiyê berdaye. Karê destpêka karê siyasî kiriye di destpêkê de di yek ji endamê Partiya Demokratî bû, dû ji ber navkokiya dev jê berda û berdewam kir weke kesekî çalakvan, weke kesekî serbixwe di karê siyasî de, di navbera aliyê siyasî de kar kiriye. Dûvçûnê parastinê weke ji muxaberatê Sûrî ê rejîma Sûrî gelek li dûvçûne ji ber karê wî siyasî, ji ber nivîsê wî siyasî. Pirtûkeke wî çapkirî bi navê Mesar û Mesîra ser jiyana Mela Mistefayê Berzanî çapkirî heye û amadekarina amadekirina çapkirina pirtûkine dijî dike. Îro ji bajarê Dêrika Rengîn ew li gel me ye. Gelekî tu bi xêr hatî mamosta. Sax bin, gelekî spas. We xweşiyê de bin inşallah. Belê mamosta Mihemed. Destpêkê me vegerin bingeha bingeha te malbatê. Bavê te rehma Xwedê lê bê Mala Ebdulkerîmê Hisên kesekî oldar bû, kesekî yani hizkirina pirtûkê û pênûsê yani ser destî bi ter mezin bû me tê çi behsa vê ji merekê? Bavê min rehma Xwedê lê bê ber me de zehmetî dît hişî wî ron bû. Hê em neçûy medresê Quran me xwend me xetim kir me hinek kitêbê şerîetê hinek yê serfê jî wile bê ev ê li gor te dî emr wî wextî me xwendin û wê gelek hêz da me ji bo xwendina me ya medresê de paşî. û berê me wilo gelekî da xwendinê bi ser ku ew xwe hinekî wed'ê wî tenduristî ne zêde bû û zehmetî gelek dikêşa jî lê em zarokê xwe em şiyanne medresê û digot jî digot heger medrese keçika hebe min ê keçikê xwe jî rêkiribane. Hingî ev gotina weke gotî di xemsînate de yanî ji ber ew xwe 61 de emrê Xwedê kir. Miriyê hazira tev de çûbû di wê merhelê de wê qonaxê de çûbû Şamê, çûbû Bêrûtê, dinya dîtibû hişê wî. Vebûyî bû ji wa tişta re îra me va tişta dibir û ji xwe berê jî xwendina xwe li Cizîra Bota yek ji mamostayê wî rehmetiyê Mela Remadan Botî him mixaletî wî bû him seydayê wî jî bû. Belê. Ya wilo yanî hişê wî vekirî bû li gor wî wextê ew tê de yanî. Erê tu dibêjî sala 50 digozî keçikê xwe şêrine dibistanê yanî ev ne kêm bû ev tişt. Ne ez derî ne îtîbar mewalîdên 51 e ez ne bêjim 50 ez duê dor nêzîkî şêstî bûn 57 58 di wê merhelê de min dengî wî va tişta kir yanî bes ekîd ew hişî wî hebû di wî wextî de jî di wê merhelê de jî. Ew ê tiştê baş hêz da me û me karî xwendina xwe ser zehmetî wek witî madî an feqîrî û çîrok mîrokê wilo lê elhamdulillah me karî em xwendina xwe ser bêxin yanî. Belê. Yani çûçkaniya xwe de destpêkê de kî ber dikişa ji nivîskarê mezin, ji helbestvana, nivîskarê olî. Baş teng nekir. Min got destpêka xwe de çûçkaniya xwe yanî çi kî nivîskar bandora we li ser te hebû nivîskarê mezin yanî ê te ji war dixwend. Me yek mesela bandorê te dî ne dîsa min vegerim bavê min ji ber ku melayê deverê dihatin cem. Mela çin cem mela mielim çin cem mielime ne gotî ehlê kar çin cem hebû. Uca rêzgirtinek baş di nava de hebû. Hem her wextî civatê wa hebûn me dengê wa dikir me godarî xwe de me godarî wa dikir çi dibêjin behsa ilim behsa olê behsa bazarê dinyayê yanî. Ev ê hinekî meyla xwendinê di me de çand wek dibêjî rexbeta me çêbû. Merhela îbtîdaî lilmunasebê min negirin heke axaftina min a kurdî ne wilo gelkî yanî nehewî bê. Ez dixwazim ez ser ez dixwazim ser tebîeta xwe min ji bo ez bêhtir karibim yanî ramanê xwe jî ez biweşînim. Belê. Di qonaxa îbtîdaî de ew pirtûkê wî wextî belav hebûn çîroka Ciha, çîroka Hemzê Pêlewan, çîroka Fîroşe meselan ev çîrok mîrokê wilo bûn. Me dixwendin hema çi bi destê me diket me dixwendin. Li qonaxa piştî em derbasî edadiyê bûn, malûm em çûn bajêr, ji gund em çûne bajêr. Li bajêr derfet bêhtir ji me re hebû. Çi çi pirtûkê diketin destê me de me dixwendin nemaze wê çaxê riwayatê ecnebî gelekî darêj dibûn di wî cîlê me de. Belê edeb Rûsî Wek mesela riwayeta um ya Rûsî mesela ne Maxim Gorkî wek riwayeta yê Fransî navê çi Victor Hugo bû esa wahda Notre Dame mesela wek ew yanî Bai'at el-Xubz ev ev çend riwayetê ji vî newî gel hinek riwayetê wek yê Necîb Mehfûz mesela Ihsan Abdulqedûs yanî çi tiştê dest nekete me bikarê me da hevdû me nedikarî em bikirin. Yani yekî mesela yek cem hebû wê da min min da wî mesela vî şekilî wilo me karî xwe nexwe bikî. Bes tiştê baş merkez seqafî hebû. Merkez seqafî wilo ji merhela îbtîdaî ve meyla min li ser merkez seqafî hebû yanî. Ez çû merkez seqafî gelek wextê xwe min derbas dikin ji sefê siya dikarim bêjim te çara û merhela edadî merkez seqafî cuzek ji jiyana min bû yanî û baş pirtûk tê de xwendin. Wextê wî ca min çûn Darülmuallimîn mekteba Darülmuallimîn bi xwe hebû. Her heftî teqrîben me pirtûkek jê mesela me îstîare dikir û me dixwend me nana jê bêhtirî heftîkî diman hesab zirûfê me va çîrokê. Ema xwendevan seqafa wî wextî ev şexsiyatî me niha behsa hinika ji wa kir. Ev bûn yê ku bêhtir em pê muteesir bûn. Ema li aliyê kurdî wî wextî stranvan bûn bi gelkî hez stranê civatan nedikirî oda. Bes qesîdê Melayê Cizerî carê Ehmedê Hesen hebû dihat cem mala şêx wilo dengî xweş bû. Belê. Me dengî wî dikir em li me xweş dihatin ew gotinê wî ew ji vatê bavê min jî ew melayê dora wa jî ewa jî ev qesaîdê melayê Cizerî di nav hev de wilo ji hev re digotin û şirove dikir û me dengê wa dikir wilo hinek kêm ketin wê tesîrê de. Paşî navê Ehmedê Xanê wilo di ber me re bihûrî Me fêm kir peyra gihan qonaxekî memûzîn vêca me dît me mezûn memûzîn me xwend. Yani xwendin bi nisbet min ji merhela ibtîdaî ve zadê min bû. Min gelekî min gelekî his xwendinê dikir yani ne wek meselan zaroka Gelekî di leystokê de û bavê min jî bi rastî ge ewil nediş em nerin nav zaroka paşê ji me re bû weke yanî rêzekî. Çi tişta keta di nav lepê me de me dixwend. Birayê min rehma Xwedê lê bê digotinê Mihemed Hesên hingî hundirê hizb de bû ew jî di wa wa wexta de yanî sala şêsta ma şêsta wekî ew ji cîlê ewil bû teqrîben Ew Mihemedê Şernexî hebû, ew Selahê Bedreddîn hebû, Temerê Mislê hebû. Ev cîlê heyê ya teqrîben dikarê bêjê ji bereka ewil bû ji xortayê ku xwendevan jî û yê ku di hundirê partî de jî. Îcar ji bo wilo Ez gelekî muteesir bûm pê. Ew jî di xwendina xwe de jêhatî bû bi rastî. Dê Efûkî. Û xwe gelkî ji min nediveşart. Meselen tiştê dikir jî ne ku yê gelkî sirr bane ji min nediveşart. Carna pirtûkê kurdî peyda dikirin yani tê bîra min meselen çîroka Mûsa Enter Birîna Reş meselen Zimanê kurdî bû, çîroka kitêba Rewşen Bedirxan edeba qisat edeba el kurd tişkî wilo bû navê tişkî bîra min çû. Ew Meme Ala kitêba Memê Ala ez hingî merhela sifê 70 û 80 de bûm. Yani ev tişt û miştê henê mutalaê ser û min dixwend Elîfbiya Osman Sebrî meselen. Belê. Belê bêje ev va bes çîroka hinekî em geş kirin bi alî xwendinê de û em gur kirin alî xwendinê de û hestê miletperwerî jî me re xweyî kirin. Him bavê me jî wilo bû, him birayê me jî wilo bû, him kesê li dora me bi şekil am ew halet navbeyna me wa de hebû, alîkarî bi me re kir bi rastî di wî alî de û we jî pê de çû. Belê mamoste kesî kesî nivîskar di malbatê de hebû? Na nivîskar bi wek nivîskar tune bû na. Na xwendevanî hebû bes nivîskarî nebû. Nivîskarî nivîskarî min dereng bi xwe jî dereng dest pê kir. Nivîskariya min yanî min ji xwe re dinivîsîn ji xwe re yanî. Meselen heta niha jî sala 67 defterek li cem min heye heta niha jî li cem min e ava li bera hene. Dema el Hesûca bûm li Darelmuelimîn me pirtûk îstîaret kirin min dixwendin. Vêca dema min dixwend min tiştê didît baş xwe re min dinivîsî ji xwe re. Wilo min ew defter îhtîfaz min pê kirî heta niha. Wilo hinek defterê min ê dî yani wilo carî min tiştê xwe dinivîsî weke xewatira, weke rîwayata, weke muhawelatin şe'rî besît yanî meselen tê bîra min sifê heftê ye li Qamişlo bûm yanî wilo hestin min hebû min xwe dikişand wa çîroka ewel ewel bêt min got semra û ya cazîbet el qulûb irhemî men fil ezabî muqîmûn fî hewakî sifê heftê bû piştre Piştre ew meyl bi me re zêdetir bû li Hisiça bi rastî li Hisiça çendek wilo hebûn wilo guh li şe'r dikin şerê erebî teban. Muraqibek jî hebû digotinê Faiz Dexîl ew jî wilo gelekî ha şe'r hebû wilo awa jî ew. Ew rexbet me re çand hinekî û gotî xurt kirin ew çîrok mîrokî bes zurûfê terbiyeta me û qewanîn û qiyemê adatê me yê îctîmaî em gelkî neşeceandin wî alî de. Nûka vê talê vî talê piştî em mezin bûn belkî dikarim bêjme te teqrîben eyn dor ji 2050 wana ve me hinek muntedeyatê erebî me nivîsî ev ketin tê de Nûka ew wilo meyl geş bû hingî muntedeyatê erebî ew miletê ereb wilo gelekî meyla wan ser şi'r heye. Me jî me jî wilo tiştikin nivîsîn gelekî kêfa wa jê re hat. Hineka ku şair û hineka ku edîb û hineka û herekî. Kêfxweşî kêfxweşî çêbû tişî çêbû belê. Ê belê belê ew geşî me re jî çêkirin em em jî xwe hesan ken û em jî bûn tiştek yanî navê wê min kir nusûs şi'riye mubtediye. Rast e. Xwedê birek li cem me hene taban muhtacî tenqîhê ne. Belê mamosta. Mamosta te zêdeyî zêdeyî 20 û çend sala te mamostî. Te bi zêdeyî 20 û çend sala te mamostî kir yanî te li gelek dibistanê gunda yan bajêra te te kar kir. Ser karê xwe mamostîtiyê yanî tu poşman nebûyî û te rêke dî ji xwe re nedît te te karekî dî ji xwe re nekir yan jî tu wilo bi eşqekê te ew kar dikir û çi wilo bîranîne wilo wilo bîranîne wilo balkêş. Dema em çûn Darülmuallimîn Em ne bi dafiê ku yanî hingî me dîbû em bibin mielim. Zirûfê madî em tehf dan û me wasta jî çêkirin heta ku em qebûl bûn. Belkî ne bi wasta bi dibit em qebûl bûn wilo herekek çêbû. Hingî înqîsamek nabeyna hizba Be'es Yesar û Yemîn hebû. û ev ehzabê dî jî li hev nekirin ji bo qebûla cemaetê xwe rabû îtîmad kirin ser elameta. Dema îtîmad kirin ser elameta em qebûl bin. Bil munasebê li gor yekî yekî kureyekî hecanî bû cîranê Darülmuallimîn û wî ji me re got min gotinê Xalid navî Xalid bû. Got qiset bi vî rengî çêbû. Esas du şe'ba qebûl bikin not talibî. Wextê li hev nekirin bû ser elameta rabû kirin yek şe'ba ji 40 talibî. Ji wî 40 talibî hewalê 20 taliba Kurd bû. Hemû bi elameta hatin bil munasebe di nav wa de rehmetî Abdurrahman Alûcî bû, di nav wa de Umer Hemdî bû, di nav nav wa de navî çi ye? Cemîl Hiso muhamî û hizb siyasîkî marûf e û Mehmûd Hisên û yanî kesin xwendina xwe de jî serketî bûn, baş bûn û piştre di jiyanê de jî xwe dane pêş. Ji lew re dema em Darülmuallimîn em xilas bû sala talî em 12 însanê Kurd navê me nehat ji bo teyînê. Belê. Navê me nehat ji ber ku em in teqrîr in, xelkê teqrîr me dabû em in em em şeş meha man bê teyîn. Yanî bê bê tesbît efwen. Mehekê em man bê teyîn. Lê piştre muhafizê Hisiça jê digotinê Medhet Nuh rehma Xwedê lê bê. Ewî got mudîrê terbiyê ser mesûliyeta min va teyîn bike heta we mişkila we hel kirî. Paşê piştî şeş heyva Em çûn me muracaa wezaretê jî kir taban tayîna me hat welhasil em ev doza yekî ereb nav me de hebû ew piştî mehekê ew wed'î selihandin em ev doza hêdî man heta ew muracaat çêbûn û gelek muracaat çêbûn heta hûn talî em em qebûl kirin em ketine kar de. Bêje piştî em ketine kar de karê mielimtiyê Gelkî em wê ketim ew ez jî wê ela elqazê behsa xwe bikim. Ez wê em ketine bayê hev. Lano miyolê min ê felsefî hinekî hebûn. Ew jî ew miyol ji birayê xwe wergirtibûn rehma Xwedê lê bê. Merhela Darülmuallimî de jî min çend kitêbê felsefî jî xwendin pê hinekî bingehê felsefî min re hate avakirin. Û edaa emelê xwe de jî wijdaniyên me teamul emelê xwe re kir û em û emelê xwe bûn weke gotiye em bûn dest û birayê hev yanî em bûn dostê hev cizek ji heyata min tefaulek îcabî di navbeyna me û şagirtê me de hebû wa jî hinekî îcabiyet me dinêrî û me jî xwe dihesandin û dema em pêşiya va xorta disekinin va zaroka ewil zarok bûn taban piştre bûn merahilê edadî û sanî me ders dane wan em xwe dihesan yanî em tiş întajkî dikin yanî berekî em dibînin pêşiya çavê xwe hemaseta me jê re baş wijdaniya em pê re şixulîn ez ne aciz bûm ji wezîfa xwe dema min sîqala xwe jî da min tece cewê telîmî xera bûbû. Ne ez ne ez telîma xwe aciz bûm. Têna xwe min didayê berê tulaba qismek jê ketiye ji derve her ji xwe re ji derve şo qismê mesîhiya haş xwendinê nemabûn di wê merhelê de ev gotina ez dibêjim Îtalya 80 ewla notî yanî. Û xortê me jî pitûmitê wa lo çavê wa dikete derketina ji derve û guh nedidan xwendinê ez aciz dibûm xwe dihesam ez kedekî dikim bê bê netîce yanî. Wilo rabû min îstîqala xwe da. Niha jî Niha jî ku bêjne min ka min vegerên li xort bêjne min tê tê çi mêhnê bixwazî ez ê bêjime te ez ê bime mielim. Belê belê. Belê mamoste gelek şagird bin destê te texeric bûn derçûn û bilê bilind. Mamoste te kesekî ji weke bijî civakeke olî hatiye û rewşenbîrî û her wiha te felsefe xwendiya yanî çawa karê tewafiqekî bikî nav bere her duka de. Pirê nivîsandina te jî wilo felsefî tê. Yani gor ez fêm dikim mana muşkila fehmê xwe ev hinek ji têbînê min bû min dixwest ez bibêjim beriya weke gotiye em bi hev re hewqa tê de herin ino yek jê me got ji xwe ziman bila gelkî li me negirin em ê wilo gotî ser tebîeta xwe bin. Ji bo bêhtir em rehetiya xwe bistên û ji bo ê temaşevan jî bêhtir ji me fêm bikin. Di du mişkila mişkila efkara mişkila ramana ye, mişkila mustelehata ye. Yani niha li ser Facebookê em dibînin û taban berî xeyrî Facebookê jî gelek hene axaftinê dikin an jê nivîsandinê dikin Bes yanî heqê peyvê wate ew kelîme û mana yanî bêxin mayê hevdû heqê wê nadinê de. Ji netîca wê sûfehm çêdibê ji tişta re. Yek ji wan sûfehma ev çîroka me ya felsefê ye. Felsefê bi ixtîsar şedîd şedîd wek ereb dibêjin felsefê yanî ramanê kûr e. Belê. Felsefê bi xwe hubbul hikme tarîfa wê yanî li cem Yewnanî ye. Hubbul hikme ye. Felsefê ne tişkî dî ye. Vêca yê felsefê dikê yanî bi mana difikirê kûr difikirê û pey tişta dikevê her yekî li gor baweriyê xwe berî wî çi ye vî alî de ye vî alî de. Bi felasife pir in ê ku mutedeyin jî û felasife pir in jî ê mulhid jî û pir in ê weke gotî ji xwe ha şişkî tune ve felsefe alîkariya insana dike bêhtir fêm bike û bêhtir bizanê danûstandinê bi ramana re bike û çilo wergirê û çilo jê ve jev derxê. Yani ne dijî heva, ne dijî heva. Ez pê wê nehesam, ez ke şexs ez bi wê nehesam yani mana me hemû xwendin yê felsefê mulhid meselen, felsefê madî, felsefê marksiyet meselen û min tedeyyun jî got taqeta xwe min tîla ser kir. Tiştê ez gihamê de min ew dijîtî nedî. Belê. Hinek ulemaê misilmana lilesef hinek ulemaê misilmana çavreşî dane felsefê heta niha jî heta niha jî yani heta dema rehmetiyê Doktor Bûtî dema kitêba xwe çêdikir neqed ewhamil cedeliyil maddî. Bersiva Marksiyetê de hineka ji ulemayê dora wî wilo etev lê kirin çilo tu felsefê de taxivê çilo tu xwe têxin yanî heta niha jî ew nêrîn heye bilmunasebê ew nêrîn bizzat ez wek ez pê dihesim bi unsurê erebî re bêhtir e. Yani di hundirê seqafa erebî de bêhtir ne ya îslamî. Ez cudabûnek heye navbeyna îslamî û erebî de. Lilesef gelek xortê gelek xortê me mesela ew heta ne xortê me jî rabtekî wilo mîkanîkî dikin navbeyna seqafa îslamî û erebî de. Lilesef em dibînin ew rab girêdan şaş e. Îslam dîneke oleke ji her kesî re ye. Ê ku baweriya wî pê bê. Ne şexs erebî ye. Ereba ji xwe re istiqlal kir siyasiyen feydê jê dîtin rast e. Tirka ji xwe re istiqlal kirin feyde jê dîtin rast e. Firsê ji xwe re feyde rast e. Ema dema em wekû Kurd me nikarî em istismara tiştê xwe bikin eyb li cem me ye ne li cem xelkê ye. Tesîra xelkê heye bêşek. Tesîra xelkê heye bêşek. Bes daimen miho mes'ûlê ewil e. Divê miho her tiştê xwe neke fikra xelkê de. Ya di duê jî turasê îslamê û kurda pir bi girêdayî ye. Tu nikarî wan ji hevdu cida bikî. Ji dema Gapan çû bû misilman sala 18 hicrî û heta tu tê niha tarîxa Kurda û tarîxa Îslamê pê ve girêdayê tevlî hev e. Heger niha tu bê tarîxa meselen tu Kurdê misilman tu ji tu ji Kurdîtiyê derxê wek hinek mesela radibin bê ma Selahedîn çi ji me re kiriye. Ya bo deka tu jî hema bi qasî Selahedîn bibe û ji me re neke. Hema bi qasî wî bikaribe tu bigihe merteba wî û tiştê wî kirî tu ji me re neke ji xwe re bike zanî meselen. Yekî bêje filan kes çima alim e çima ne weke min e. Cahilek negire ez bê bêjim emrî 17 18 sal e hê dinya fêm nekiriye çima filan kes ne wek min çima filan kes ne alim ya ku here bixwîne fêm bike Tişî bike merhelekî, bike qonaxekî nû ke van neqdê henê bike ser esasekî mantiqî û ser esasekî eqlî û ser esasekî tecrîbî. Feîzen ez xwe neketime di wê mişkilê de tenaqud nabeyna hala felsefî û nabeyna oldarî heye. Belê mamoste, silav û rêzê me ji hemî te temaşevanê ku li me dişopênin û silava ji me re diçên. Silav û rêzê me ji we re mamoste Şefîq ji ber em di vê warê mesela qewmiyetê û diyanetê de ne. Mamoste Şefîq Îsa dibêjê dibê mesela yanî qediya qewmî ya ke bijê netewî û dîn. Tu çi ser dibêjî? Ne mutearid in bi hev re. Tearuda dîn û Yani te anî wek nimûne te anî Salaheddîn Eyûbî yani tev de dibêjin ji diyanetê re kir bes ji qewmiyeta xwe Kurdî re nekir. Xelk tarîxê xelet dixwînin. Xelk tên tarîxa niha tetbîq bikin ser berî 800 salî. Ma ev mantiq e insan bi vî rengî bifikirê. Dema Selaheddîn de qewmî tune bû. Ne erebî hebû ne tirkî hebû bi mana ev mefhûmê niha em dibêjin. Qewmiyet ji Ewropa hat. Di Ewropa de tekwîn bû di qirnê hejdehê gotî û jê pê de hat û qirnê bîstî û nûka hat vê mantiqê. Hinek Ewropiya ew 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 fikra tehf da vî mantiqî ji bo mesailê qewmî nearatê qewmî çêkê û dewleta îslamî jev de bêxê û hem xelk jî bi xwe hesahan muanata xwe dîtin xusûsiyeta mesen dewleta Osmanî dîtin feradan luxeta Tirkî ma'l ilm dewleta Osmanî di merhelê xwe ewil de ne wilo muteşeddid bû. Qirnê talî de û xaseten piştî Kemal Ataturk û weke gotî hizbê wî hat ew teşeduda zêde li cem wan hat. Ya di duê jî tarîxa Kurdî bi xwe bixwîne. Şêx Şêx Seîdê Pîran, Şêx Ubeydullah Nehrî, Şêx Mela Mustafa Barzanî, Şêx Mehmûdê Hefîd, yanî ez dimînim ecêmayî bi rastî jî. Ji kokeke dînî hatine yanî heta rewşenbîrê kevin ji kokeke dînî hatine. Na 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 û qewmiya xwe jî paristine. Na bîr dibin, bîr dibirin, min fêm dikirin baweriya xwe ya olî ew girêdaye bi mesela eqîda dinyayê û axretê û cennetê û cehennemê ev elaqê vê qewmiyetê de nîne. Ev lê yani xelet xelkê ol xwe re yani xurandin ev nabî mucib trabê vê janê tu bêjê wala ol halo wala ol halo. Yani ev gotineke bi rastî piçkî yanî ez nizanim dijî mesleha milet xwe tê. Yani ez 59 de 58 de şêstî de bavê min rehma Xwedê lê bê ew melayê li dora wî dihatin rûdinişti ew xwe sehetayê piçkî ne gelkî bî ew bêhtir dihatine cem. Hinek jî dihatin ziyareta mala şêx jî ew jî dihatine cem. Meselen wa gund mundê dorê. Civata wan nîqaşa wan ser qedayayê qewmî bû, ser tarîxa Şêx Seîd bû meselen. Vê taliyê ser tarîxa meselen Mela Mustafa Berzanî bû meselen. Pîrka min insanek ummî bû rehma Xwedê lê bê emrê wê dor wê çaxê emrê ser dor 80 salî bû. Rojkî min dî wilo ser sicada xwe dibêjê Ya Rabbî tu Mela Mustafa binecihînî. Ne mela ma ne hengî radyoyê me jî nebûn, televîzyonê me jî nebûn. Yani ew tesewira xortê niha wilo dikin wek enu ewa qewmiyet parastî an wa qewmiyet bilakis wa qewmiyet jev de êxist niha. Lilesef yani. Hingî millet muşbe bû fikrê xwe yê qewmî lakin di îtarê tewafuqek navbeyna wê û mesela olê de yani. Belê mamoste ez hêj dipirsim yanî pirê nivîskara gava dest pê dikin piraniya wa bi helbestê dest pê dikin. Te bi çi dest pê kir? Wî wek miştera got yanî wek xewatun na carna min dinivîsî wek şibih zikreya muzekiratin yanî mucreyatin ku me re dibihûrin ew jî kin yanî Ez çûm kûdê hema çi me re çêdibû min dinivîsî mesela. Lê bêhtir ew zahîre li Darülmuallimîn min re xuya kir û ma ba'd yanî. Belê te te helbest te helbest nevîs ez ji mer bixwînî. Ne wê şaxî wek mişter got wek ereb dijin qerd ne wele ewlo sefê heftê me ev sefê Sefê dehê tê bîra min digot ahil min el eyamîn kem kem tudnî ve kem adnat hayat şabi. Mamosta ji mer qasî ji mer qasîdeke xwe bixwîne. Yekê hilbijêrim. Nivîs xem nake xem nake xem nake ew Emer wî pirtûka hevdemê bû. طبعا بحكم يعني xwendina min bi erebî ewa sada rebî. Xwendina min bi erebî bû. Ji lewra tedî ihtimamatê min بشكل عام ونویسانم شو عليه مع انه صفيت دو ابتدائي حروف كردي ملزانين بله براي ما از علمان وقت مشتر قلت الف باء عثمان صبري مثلا ما دخوان بس تداول نبو وممنوع يجيبون طبعا السر يجيبون تداول بله نبو بله ماموستا پرسک سرویجی هاتێت بێ کی دامەزرێنەری زمانی کوردی بەری جەلادەت بەری سێدا جەلادەت بەدرخان کی بەری وی بوو؟ خودی تاریخا زمانی کوردی ez tê de ne pisporim heta lo vakê ro vê meselê bêjim. Birê ez tiştê ez zanim meselen Zimanê Kurdî bi hurûfê erebî dihatin nivîsandin. Mesela Ehmedê Xanî nûbihara xwe navî çi ye çîroka Memozîn şi'r Kurdî nivîsî bû. Taban bi tîpê erebî bûn. Dibê belkî eynî nusxek li cem hebê jî. Melayê Cizerî meselen dîwana Melayê Cizerî hate çapkirin tîpê erebî heta heta dema Dîsanê dor 58 muftiyê Qamişlê Mela Ehmedê Zivingî rehma Xwedê lê bê çap kir li Qamişlê ser ser du cüz'a şerh kir bi erebî yanî şerh kir. Te ew jî te tîpê erebî bûn yanî. Tîpê latînî berî Celadet me nebîstiye keskî nivîsî. û ji ber wilo gelek meselen oldar ne bi dilê wa bû ku Celadet meselen tîpê kurdî wergerandin tîpê latînî. Heta min xwe carekî gotarek xwend di kovara Metîn. Kovara Metîn carî ji Kurdistanê dihat. Mele Hemdî Ebdulmecîd Selefî hebû. Yani mes'ûlê mekteba Es'ed Xoşewî bû. Es'ed Xoşewî qaidê du bû piştî rehmetê Berzanî. Belê. Yani ewî meqalek nivîsiye bi acizî çimanê hinek tîpê latînî dinivîsin. Ew xwe mêrik qewmî bû jî yanî. Belê belê. Me'lûmatê min ji Celadet Bedirxan wêvetir keskî bi latînî nenivîsiye. Belê mamosta, te amadeyî ji me re bixwînî? Belê. Te amadeyî ji me re qesîdekê bixwînî? Şe'r. A. Şe'r em ê hema servayek vadê pirtûkeke tecribeke carekî min ser Facebookê jî got tecribeke ew Iraqê ye. Li Iraqê mecmûe şuara wilo ji herêkî sê qertîze ji wan xwestin û tev de bicek derxistin kirin pirtûkek û bi rastî belkî cih lêdî jî derxistin hingî wilo dostanî name wa de hebû me jî rabû bare şiyan. Belê. Belê mamoste terena. Heman şe'rê ne şe'r nesre weke tu bêjî şe'r hedîse ne Belê. Ez ê mişkî beqaya wedeq تهالك سنون العمر وتبهت بعض ملامحنا وطاقاتنا الذكريات تمور باهتة فلا يبقى سوى الحسرات وبعض آمال لا تزال تومض في عتمة التلاشي جذوة الروح تولد في الفجر تختزل المسافات والزمان الأمل يوهجه الحلم للقاء مرتجى وتمضي الدروب إلى مفارق اليأس تستجدي الذكريات. Belê dest xweş dest xweş bin. Mamosta rewşenbîrê me nivîskarê me yanî em zanin kesê siyasetmedar partiyê siyasî aliyê siyasî berê nakokî nav wa de hene. Îro em bînin kesê me rewşenbîr kesê me nivîskar ew jî ev rê girtine. Çi sedema sedemayê çi ye û yanî çawa wê karibin ji vê vê ji vê vê çi xelas bin. Gor tecrîba min a ku mişter got ez merhela îbtîdaî û pêde ez wilo yanî bi hukm wed'ê birayê xwe ez tevlî meselê siyasî bûm. Yanî xwe ji min nediveşartin, civînê xwe li cem me dikirin meselen dost û hevalê wî ya hizbî nîqaşatê xwe bi hev re dikirin. Ji wê çaxê ve ez weke gotî nêzîkî siyasetê me ne 71ê piştî tedî înqîsam çêbû 65ê dil hinekî dilê min wilo êşiha ji mesela hizbîtiyê. Ez ê çilo bibim Hizbekî ez ê şerê terefê dî bikim û ehlê min in, birayê min û dostê min û qediya me yek e. Eqlê me jî hingî beraet tê de bû. Xebaseta siyasî me bîr nedibir hingî me îstîab jî nedikir. Belê. 71ê hinka bela xwe ji min ve nekir. Yani çima yek wek te çima ji derve ye û ez piştî wilo zîrek bûm ji aliyê xwendina xwe bo danûstandina xwe têkiliyê xwe yê civakî. Rabû ma em derbasî hizb bûn. Derbasî hizb bûn teb'an ez mam di komikê de şixulê salekî întîxabat çêbûn ez çûm mu'temer sala 72 Dawidî. Dil xwe de mu'temerê 72 û muhimma wî ew bû yanî Parçebûna hizbîtiyê ya ku Mu'temerê Wetenî de bi hev re qerar dabûn, qiyada merhelî çêkirin, yên wê 72 bibin yek hizb yanî. Hizbiya dev ji hizbîtiya xwe bernedida. Belê. Yani beriya beriya ev erd werê kirin şerê hev dikirin. Yesarî digot ev heye yemînî û yemînî digot ev heye yesarî. Taban tesmiye bil munasebe her du jî yesarî ew tesmiye kirine. Navê xwe kirin yesarî û navê wayê dê kirine yemînî. Belkî belkî pişkî mezbût tê de hebe ew halet bes ewa ew tewsîf kir. Wextê vêca me got de ka bine yek digot na ew hizbiyetê fêm dikin em hizbiyetê fê dikin û evê ku wilo yanî musteqil û wetenî werim kevne hizbiyetê de em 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 wan qebûl nakin. İzen bizra înşîqaqê bizra înşîqaqê di hala hizbiyetê de kevne. Ne tenê 60 ne tenê 65 ye. Sal, sala şêstî de dema qiyade hate girtin yek jê ma weke tu bêjî hinek man ji derve, hindik ji man ji derve, yê bêhtir man ketin hundirû de. Xîlaf nabeyna rehmetî Osman Sebrî û rehmetî Doktor Nûredîn Zaza çêbû. Taban Nûredîn Zaza xwedî mijî ferah bû, sîab cem hebû, waqiyet pê re hebû. Wek Osman Sebrî dibêjin gelekî yanî mêr bû, bes afaqî wî newl û ferah bûn. Anha em muanata hel siyasiyê me yê niha de jî heye. Yani belkî yek hinkî qenc bê, belkî yekî hinkî sedada wî ji tedhiyê re heye. Bes afaqî wî ku qediyê hilgirê ne li gor wê ye. Felîzayek wilo ji wan re bûye rê dev ji meslehayê xwe jî nikarin berdin û wilo hatine xweykirin jî bilmunasebê. Yani Wetin ji derve jî ew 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 tovik nava de çandine. Ê Musif exlebê rewşenbîrê ku ev nakokî di nava de hebe berê hizbî bûn. Têkilî hizbiya bûn, dora wa bûn. Ew exlaqiya hizbiyetê û xirrecira hizbiyetê lilesef mabû ware, nekarî xwe jê xilas kir. Vêca rabûn ew hale tekrîs kirin bîeta seqafî de. Muesif yanî. Yani tu wê bên kar mesela ev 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 îtîhadatê me îtîhadatê me mesela wê çima sê bin feran wê çar bin wê çima ne yek bê madem seqafet e wê çima ne yek bê mesela al elaqel bila federalî kî çêkin te fêm kir bila leştek ulya naqeba wa de hebê bila herêkî xusûsiyeta xwe de bin bis leştek ser wa re hebê mesela îtarê wa ye am bila bida bitênê nehêlê wilo teşeziye henê çêbê للاسف em derbasî cem wan nebûn me'lûm gelek jê dostên vebûn û camêra em dawe jî kirin û dilê wa jî bi me vebû yê me jî bi wa vebû lê tebîetê min ez hişk recilê nikarim bikim bi rastî ez ew teb'an nîne ez xwazim karê xwe wek gotî li wer xesaisê xwe yê seqafî bikim. Enica daimen ez bêjim muşkila Kurdan ne siyasî ye muşkila wa seqafî ye. Yani Kurd gereke yanî seqafetê bibine xwe. Dev ji wê xirecira siyasî berdin. Yani tu neyzênê ser Facebookê hemû ji xwe re kiriye kar mutabaa exbarê siyasî û bê tehdîr û bê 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 bipişin, bê tecribe bê serê wa. Exwê xwe ava kin, xaseten evî çû Ewropa. Xwe ava kin, seqafeta xwe ava kin. Mektebe li wê dê hene, erşêf li wê dê hene, hûn karin tarîxa kurdî hemî weke gotî li wê dê derxin, bikin pirtûk û nav xelkê jî bela kin û nav miletê xwe jî bala kin. Mejiyê we dema mezin bibê, meşakilê we yê kêm bibin. Ema dema mejî biçûk bê û tu mesûl bê feradan an tu tabi'ê hinka bê, me yê çilo wê rojkê yekî yekî merkezî di hizbekî de. Yekî merkezî di hizbekî de wilo dost û taban ne hemû dostê min e. Digoma feradan ma meclis şe'b bê filan kes wê çilo çê bibê. Mesûlê xwe yanî. Mesûlê xwe yê siyasî. Tu çilo fikirî ma ev ma filan kes mir. Ma em miletê vê pêre bimrê. Ev ev mezinkirina şexsiya ne ji xwe de hatiye. Yani hinka pirs min kir ser Berzanî. Berzanî bi nisbet me bi rastî nimûzecek yani yufterad الاب الروحي للقضيه الكرديه قلتي في المرحله المعاصره. و ez ne Berzanî goya bû Berzanî قائد e, ji mêr e, jê hate te çi sifetî hebe û pirtûka xwe jî min ser çêkiriye. Van wilo qisetek jê re heye. Lê Berzanî jî insanek e, ez jî insanek im. Dema tu ji îtarê yanî elaqatê qewmî û mesleha milet têkevê, ez jî insanek im, ez jî kurê bavê xwe me, ew jî kurê bavê xwe. Ew ji min cihê hatîtir e, ew ji min mêrtir e, ew qaid e rast e. Bes ez jî insan im, ew jî insan fi nîhayê yanî zêdeyî divê ev Ev mesele werine fêhmkirin. Ez tabi'ê filan kes me ala tul. Çilo tu qebûl dikî her wextî tabiî yekî bî yanî ji ber çi? Yanî tu jî însanekî xwedî tu jî xulqandî tiştê wî dayî wî xelkî daye te jî erê tu nikarî weke wî bî bes eleqe ne ebîdê wî jî be. Em em hêvî dikin museqefê me dev siyasetê berdin bi me'na Em mumahekat û xirrecir û meşakilê çilo siyasetê îhtîmam bikin, bixwînin, tarîxê bixwînin, ilmi siyasî bixwînin, ji te re em bêjim seqafeta xwe zêde bikin. Nazariyatê siyasî hene, tiştê wilo hene, ev belê xebera te ye. Belê ne ne bêje lelesef tiştê dibêjî di bin navê seqafetê de ew jî siyasî ne. Yani dîsa ew jî siyaset wa îdare dike. Te fêm kir? Em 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 carekî 97 em şûne civateka siyasiya dil xwe de nabeyna hizbiya û museqefa de û hîwar hebû hinkî. Li wê dirê me gote wa me go yani wek mu bêjê ta bila museqef kevin ser hev bi hev re hal û bidin û bistênin û hizbî jî bila bi hev re bidin û bistênin. Got nexwe bila bila tehaluf bê. Hizb do ji derve bûm. Goya bû dema mewdû nîqaş seqafî ye. Ma çi hal çima neheye yanî ehzabê dî jî bin. Got na na heta mênê paş. Te fêm kir. Yanî yanî di dol wir yê skirtê di dol wir iqtirah jî kirin ji bo lijnê. Ala esas sê insana hilbijêrin. Di du iqtirah jî ki navê we hate tehdîdkirin û paşî yê dî jî pey me re kete nav wa de welhasil. Û paşî bînaen ser dawa min wê lijnê bil munasebê min min meqalek mezin wek karim bêjim te behs bi navê Esbab Ezemet el-Hereke el-Kurdiye fî Sûriye belkî ew ewel yek bû teqrîben me belad kir mewqi'ê Amûdê, malpera Amûdê 2005 û peyre vê ca kerret el-mesbehe wek ereb dibêjin êdî me nivîsî. Divê museqef serbixwe bê. Divê serbixwe. Siyasî divê serbixwe. Ji bin eba partiya derkevê. Ji bin eba partiya derkevê. Ji bin eba partiya derkevê. Endamê siyasî jî divê ew xwe jî ji bin eba şexsiyatê xwe divê musteqil bê. Yani xwe bibîne weke weke skirtê. Erê skirtê mesuliyetê wî yan selahiyatê wî hene li sibihên tî xebatê şimî belkî nebe skirtê. Belkî tu bê skirtê. Ne divê tu jî silûkê xwe de, nefsiya xwe de, şiûrê xwe de tu jî wilo bideqine tu bikaribî rojkî pêş ve herê. Lilesef ew rê li ber xelkê hatiye girtin. Bijam ew hizbî bi kêfa xwe ne madem qîma xwe pê ayîne. Yekî carkê digo yaxî wallah xebera we li ma seh salî ma med hizbê de çikim. Ez ku zanim çi tê çi bikê. Tu bûyî hizb xizmetê ji qetiya xwe re bikê. Dema te dît xelatê tê tu jî birdî. Ji xwe rêkî dî bînî. Belê mamosta. Wa mamosta Alaeddîn Cengo jî dibêj dibê dibê îlaca vê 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 teşerzumê çi ye? Îlaca vê navkokiyê çi ye? Îlac xwendin e. Îlac xwendin e. Îlac tu mejî xwe xwey kî. Îlac tu hişê xwe xwey kî te qene tu bi xwe bihesî. Belê. Qîmeta xwe nas kî. Tu bizanibî tu jî tu kî, tu bizanî tu çi însan î. Tu ji mewqi'ê zanebûniyê, ji mewqi'ê têgihiştinê tu bifikirî û tu tevlîbûnê bi tişta re bikî. Ema heta hişê te mehdûd e. Tu difikirî tu herê bê hizbekî ji qene tu bibî feradan fer'ek an mantiqî ji bo tu meaşkî bistînî çend dolara ala sebîl misal tu bistînî an ji bo tu na eşîra xwe de tu bê weke mesûlekî dema eqlê te bi vî şekilî bî ma tu çilo ji meşakilê xwe xilas bî. Divê tu mezin bê. Gotina yek ji Hukemayê Ereba ye gotinê ku em dibînin insan dibê dibê mesûl tebî wî dixeyirê çima wilo ye ku insan di new in. Hinîk hene ji mesûliyetê mestir in ku dema dibin mesûl çi şekl wa zêde nabê ber ku xwe xwe mestir dîte ji berê ve. Û hinek hene ji mesûliyatê biçûktir in dema dibin mesûl ji wa waya qet çûn serê dinyayê. Şexsiya te dihedidênê mewqeyê te çi ye, tê bikevê kû dê, tê bigihê kû dê. Ve em hêvî dikin ji wan xortên me û ji wan însanên me yanî mesailê xwe yê seqafî ji dervî meşakilê siyasî xweyî kin. Bi mana teamul maa siyase min menzûr seqafî. Seqafetê pêş xin, ilm siyasê pêş xin, zanebûna siyasî pêş xin. Belê. Belê mamoste kesê rewşenbîr yanî ê ê bûrî nama wa hebû guherîna wa hebû çalakiyê wa civak birêve dibirin. Îro rewşenbîrê me îro karin vî wa vî vî karî rabin. Karin vê rolê rabin. İnsan qabilê hemû tiştî ye. Yanî belkî ew navî şû dema qaidê mezin mesela mêrê mezin alimê mezin zarokek bû xwe berê ev hefad nebûn nav axê de xwe de xwe lewitandin. Belê. Bes guhê xwe dana xwe xwe xweyî kirin gihana qonaxî ku gihanê de yanî. İnsan dema xwe bibînê insan çavê insaniyetê xwe meyzênê hinek derfet jî jê re hebê. Ya na jê zirûfê hin ka meselen ez yek ji wayê ku derfeta min gelekî kêm bû. Mavê mir ez emrê min 10 sal bû teqrîben sefî çarê bû. Aile me goş bû. Peyre birayê min ê dî jî mir ewî jî pênc insan şûn xwe de hiştin. Dilûvaniya Xwedê li we be. Ev ew hewa merhelekî de 20 nefsê aile me hebû. Wed'ek felahî feqîr yanî bi rastî gelek muanat me dî gelek tişt derfetê me çûn ji me çûn yanî. Te fêm ki me nikarîm heredin me nikarî em pirtûkekî ji xwe re çap bikin. Yani heta eva ku em çap jî kirî birayê min Swêd bû ewî got ku ez ê alî te bikim mala te wî ava. Ew jî pirtûk yanî wilo qisata wê jî em mektebekî bûn û danûstandin çêbû welhasil bû bû munasebe yanî. Bu münasebe me derxist. Ya unsurek muhim heye waqiyeta me jî kêm e. Yani her yekî ji me mesela dî çima filan kes lo nake çima filan kes kes nizane wed'ê filan kes çi zurûfê filan kes çi ye. Heger ku niha mesela gelek ji em vê çîroka her ji erd dikin ye. Di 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 ezayê de tu 2 milyon 3 milyon wereqe tu serf dikî. Bes ebeden Tu nik tu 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 100,000 wereqe 200,000 wereqe tu nadî meselen rewşenbîrekî bi deynê xwe heta pirtûka xwe çap kir. Ev yek. Ehzab ji xwe ev ev tişt cem we me carekî risalek min ji ware şiyan hingî qiyada me navê çi ye tehaluf û cem hebû. Me ji ware got me goye bû karê siyasî xwe jê re valekin û karê seqafî Bispêrin rewşenbîr e. Misin xwediyê Bila têkilîna belê bila têkilîna beyna we wa de hebê bes bispêrin wa û wa deem kin hûn jî hûn ê şixulê xwe re vale bin û rewşenbîr jî wê întacekî baş bikin. Yek her hizbekî divê hizb bê divê axa bê divê rewşenbîr bê divê mecelawî bê divê Yani bi rastî eqliyet kurdî hizbî heye ez kim û nakim ez nikarim jê fêm bikim çilo ser xwe qebûl dikim. Ya bu hema na bila tu ne mesul bê ma çi biqewmî yani. Nigit ne hinga tu mesul wala tu ne mesul bê. Wî çi biqewmî yani. Qediya xwe xwe ke. Yani cara ez vê mesela het bêjim Xalid ibn Welid qaidekî nacih bû di wextê xwe de. Ebu Ubeyde hat Tevê şûna wî de herb Ebû Ubeyde dît ku va herb e, neçû negotî de wela va ez hatime şûna te. Ma heta herb yanî sis bibê. Û Xalid jî dema rîsala xelîfe jê re çû nego ma ev qa tişt kirine ma ev qa feteh kirine ma ev qa wela qîma min nayê. Got ez karê misilmantiyê re dikim ez cundî bim wela ez qaid bim hesab yek e ma çi madem wacibê xwe pêk tînim. Ev eqliya kudî divêt axa bê. Kurdî divêt axa bê. Yani eqliya axatiyê serê Kurda de gihaye heddek meradî nexweşî. İlleh divêt axa bê. Heta karê rewşenbîrî jî eşaîriya qebeliya li cem me. Hemû tişt wilo ye. Dêhna xwe bide mesûlin ehzaba de. Dibêjê te min eb'ed el-wahid ibn el-am. Ya bu ibn amê te heqê te bêje va kurê ma pisê kurmancî dibêjin pisê pismama jî hene. Lê ma yekî ji eşîrê mesûlê hizbekî tu dibêjî ibn el-am yanî tu çilo tê xîbayê hebidû yanî. Û di kî wextî de di wextê ku Merhela eşîrtiyê şûn de vegerehaye, niha ne wextê eşîrtiyê tu geş bikî. Erê eşîrtiyê bila bimînê elaqatê xwe yê îçtîmaî de, wacîbatê xwe yê adetî de, mesela em nika bêjin lexû bikin. Himêdiyê diham ji xwe dibêje dibêje eşîretî ji hizbîtiyê çêtir e. Em em nikarin bêjin bila lexû bin. Ew wezîfa wê îctîmaî ye. Bes mesela tu hizb bikê siyasa ev musîbetek e. Ana mesela telema ji min re tên telemat sedaqa eşîret filan eşîret filan navê xwe jî nanivîsin. Eşîret filan eşîret filan. Belê mamoste. Yani zihniyek xerîb serê xelkê Kurd de heye teamula va çîrok mîrokê henê re. Û taban bil munasebê wilo wek sualekî ber çavê min ket min temamî nexwend lê keenu min got belkî welkî ser miseqefa de şikandibê. Wilo ihtimal danî. Belê mamoste Cid'an Elî dibê ew navkokiya di navbera rewşenbîrê partiya û rewşenbîrê weke bêjî ê serbixwe. Dibê ew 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 işkalî di navbera her duka de heye ew ê çawa bê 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 hilkirin. Ew ew nefsa nexweşiyê ye yani nefsa nexweşiyê musteqil yê ne muteessir bi siyasetê ew muşkile bûye re nîne. Hevaz yek jê me niha ji teref me ve Ez teamulê bi her kesî re dikim. Mesela tecribek me jî hebû. Mesela sala 95 grûpê Dêrikê me ava kir. Bir xorta bi rastî wa wa dest pê kir lê mum ewa vêca xwe sparte min ez wek sazê wa wek ji wa meztir elmuhim û ez bûm bil mesulê wa jî di 95 de. Me çi kesê rewşenbîr û em bûn herîs jî ino her yekî ji hizbekî cemî'ê hizba mumesil bin tê de. Û me bi hev re qedan heta sala 2000 û navî çi ye yazdehê. Rast e carna wilo tu pê dihesayî û hesasiyatin çûk xuya dikin vir de lê me jî heta ji me hat me wilo muhawele bikin îstîaba va çîrok mîrokê henê bikin yanî. Fe ez wek musteqil tu hayatê min ê xas nîn. Ne ez meselen ez ne çavê min lê ez herim bibim mesûlek lijnekî de feradan an hizbekî de an ez li cem xwe ez neşata xwe tebîî bikim. Sibî mesûliyet ser min de hat weke Beşar Esed gotiye em ji ber baz nadin. Lê ez lê nagerihim. Eslen ez naxwazim Kemal Lebwanî jî berî ser vê şaşa hegot got ebeden naxwazim ez bim me reîs û Ustaz Ced'an bi hev re bûn yanî. Yanî insan ji xwe re kar dike çi karê kedekî bike ji qediya xwe re. Qediya wî ena Kurd hemû dibêjin em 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 mineta me ser xelkê heye. Ya bû tu qediyê ji xwe re dikî. Tu ji nefsa xwe re dikî, tu ji jina xwe re dikî, tu ji kurê xwe re dikî, tu ji keça xwe re dikî, tu ji birayê xwe re dikî, ji xalê xwe re dikî, ji mamê xwe tu çima vê milet ez ez xizmetê ji qediyê re dikim, ez xizmetê ji milet re dikim na baba na xizmetê ji xwe re dikî Tabiaten hal dema xizmeta te baş bê wê dora te jî hinekî feyde jê bibînin. Yanî vê eqidiyê serê xwe derxe miletê neke Belê dengê mamoste qut bû belkî kehrebel cemê qut bû. Em ê berdewam bin belkî vegerê. Temaşevanê hêja ê ku nama ji mer dişênê û ê silava ji mer dişênê silav û rêzê me jî ji we re em bi hêvî ne ku xeleka me îro bi dilê we bê û mefakê jî bibînin bi rastî mamosta gelekî remanî ferah in û iştexalî xweş in em bi hêvî ne ku zû li me vegerê. Ya xuya yeka herbel cem ya qudû bes em ê deqekê hema deqekê belkî vegerî deqekê dûa em ê bi hev re bin em ê li hêviya vegera mamoste bin ji ber serê saeta bijim kehreba qut dibê li wir înterneta wa jî diçê heta kehreba ya muwelida pê dixin Em bi hêvî ne ku hûn me re berdewam bin. Silavê me ji we tev de kara ê ku ji me şiyandî. Bi rastî mamoste gelekî çalakî wî hene, gelek xebatayî heye, karî wî heye, karê çalakiyê civakî kirine. Me dixwest em pirsa jê bikin û em pê re berdewam bin. Em bi hêvî ne ku zû li me vegerê. Bibûnin kehreba qut bû internet qut bû. Belê ser çavat bi xêr hatî car dî mamosta. Way sağ Kehreba min qut bû vêce deqekê ya me jî heta vegerê. Ha. Belê. Xêr. Ev ev tere me mamosta ne mişkile ye. Mamosta em ê vegerine pirsê Ala kul hal ez ê vê pirtûkê wilo nişawe bikim gava dê nişawe kir bes nizanim ne derketine no ev pirtûk Mesar û Mesîra. Kaj me bi ser vê pirtûkê wilo bi kurtî mamosta. Em li çi dibêjin me'ed bû navê çi bû Bedirxan hebû. Ez li cem wa bûm. Wilo hinekî axaftin çêbû ser rehmetiyê Berzanî axaftin çêbû. Min got min got gelek insan navê Berzanî ji xwe re dixurênin û te'dêl wî jî dikin û te'dêl qetiya xwe jî dikin. Ceyî mesûlê mehedê navî Mihemed Emîn min got got deka me kurasekî binivîse bi erebî û ez ê wergerênim kurdî û ez ê bidim va kesê hinek tulavê dora wa hebûn çalakê wa hebûn. Dê ez vegerehim malê Min rabû li malê hema dest pê kir. Min soz nedayê, hat min dest pê kir û hema netîca wê ev pirtûk derket. Heman wek wek du parçe ye. Parçê pêşî seqafî ye, mefahîm felsefî ye. Mefahîm me'rifî ye we lemhe mûceze an heyat Mela Mistefa Barzanî. Taban cem min min got yanî yê ku bixwaze şexsiya Berzanî baş fêm bike ku li wextê perçê ewil pirtûkê bixwêne hinekî weke weke istedadekî wê pê re çêbê bêhtir karbê tefahuma va tiştê ku em binivîsin. Bica lugata tecrîba min jî nû bû lugata min jî belkî giran e carna Hinek jê xwe cê veceniqênin dibêjin em zû fêm nakin, em gelkî fêm nakin. Belê. Belê mamosta min got ji te pirsim yanî tu weka kesekî nivîskar tu heta bi çi xas bi çi bi çi astê karim bêjin pênûsa te azad e yanî di nivîsandinê de. Yani çi astengî li ber hene? Yani ez dibêjim ez hostayî dinivîsim. Elûm hinekî xwendina me jî baş e û emrê me jî baş e. Ez ne mundefi'im meselen û wî nefsel weqt ruhê heqdê li cem min nîne ne li ser tu kesî bilmunasebe yani. Ber ku ez xwe dimesilênim ez ne xelkê dimesilênim. Meselen ev însanê ez teamulê bi wa re dikim cîran bê, dost bê, mirov bê ya wele çi bê yanî. Ez teb'ê xwe teb'ê wa ve girê nadim. Ez teb'ê xwe wek xwe ez dimeşênim. Ev yê henê cira wî min re nexweş hat ez wek xwe wek wî cira xwe pê re nexweş nakim. Ev ê hej me aciz e ez jê aciz nabim. Ew ber ku yanî dema mero mezin dibê mero yanî heyatê fêm dike jiyanê mero berdikeve yanî wek Îbrahîm Lincoln gotî reîsê Amerîka dinya nehêjaye mod heqdê û nexweşî û meşakila re derbas bike. Emrê mo têra va çîroka nake. Vê mo ji xwe re muhawele bike xwe Heta tiştê ji miho bê miho tiştekî bidê xwe û yê dora xwe û wek gotiye heta rojê miho bê. Pirsa te ser azadiya nivîsandinê bû. Belê. Tarîxa min camêrê me nas dike me ti cara xwe nekire bin wek gotî çengê ti kesî de. Yanî hê el gundê xwe Ez û gundê min meselen şêx tê de bû, şêx xwedî setwet bû, xwedî mekanet bû. Yanî ez istiqlaliyeta xwe xweyî kir ji aliyê olî ve jî û ew bilmunasebê em wa gelkî vanim gundî hebin jî xaseten ev cîlê wa em gelkî dostê hebin jî gelek ji wa xwe tulabê min e jî yanî. Bes reya xwe serîh im pê re yanî rast im pê re hişk nabêjim. Ez weke xelkê wilo dîndar nakim. Rûpelê min ê Facebookê heye û karin lê binerin yanî. Fe û aliyê emin ve jî. Bi rastî yanî emin gelek cara ez xwestime şuab şuba siyasiyê mesela emin dewlê feredan eskeriyê fera Qamişlê wek mişter gocarkê ez çûm belkî ew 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 meqala min ewan ham gotî esbab ezemetun hereke kurdî fi Sûriye belkî ew sebebê mubaşer bû ji ber ku teqrîben pirs axleb ji wê dihatin yanî. Belê. Ez çûma Şamê sê roja tehqîq min kir min kirin. Lê bi rastî jî zarfê me hingî baş bû ew aciziyê got wê jê zêde nekin. Gotin jî ku wama tu aciz nekirî min got ez Şamê anî me vê dê bi telefonekî ev navê vê neaziye cem te kenî ku xwedê tu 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 lê te ji me mayiye tu ji me acizî. Min got ya xwî bela xwe ji museqefa vekin. Museqef xizmetê ji xwe re jî dikin û ji we re jî dikin. Tiştê hûn bîr pê nabin, museqef çavê we lê vedikin dema neşir dikin, dema bela dikin tiştê xwe, dema karê xwe yanî hûn jî feydê jê dibînin û bila ew jî demîrê xwe bila gotî rehet bikin kulê xwe bêjin bena bi xizmeta ez dikim û got ne ji min tenê re ye. Ji te û kurê te û zarokê te re jî. Dema ez tişkî qediya miletê xwe de welatê xwe de ez bêjim feydek çêbe ew feyde ji te re jî ne ji min te ne. Belkî teab ji min re be feyde min ji te re. Bêje ez dibêjim qey min xwe parastiye ji wî alî ve min meyla bi nehiştiye meyl çar ji me bike ne û meslehe jî min xwe yî nekiriye bil munasebê. Meslehe jî min xwe yî nekiriye yek ji esbabê meslehe xwe yî nekir ji bo ez mênim ser bi xwe yanî ez mênim ser reya xwe mênim ser nêrînê xwe. û bi nefs الوقت jî mutaahid her kesê re. Mamoste heta çi astê tu berpirsiyarê di ber nivîsandina xwe de xwe ber berpirsiyar dibînî di ber nivîsandina xwe de. Emin ev pirs ji min re got. Emin wextê ez birme Ferah Ferasîn got min got tu dinivîsê û tu bela dikî min got tiştê ez dinivîsim û ez bela dikim ez mesûlî bedim. Bes min got pê neleyzin Yani maqalatê min neherin Photoshop nizam hûn pê neleyzin. Tiştê min nivîsî, gotina min nivîsî ez mesûlim derde. Ez zanim ev gotina ha min nivîsî, ez zanim hinek ji wa re boa xweş bî, wê bi hineka nexweş bî. Lê ez wek rewşenbîr xwe dibînim mecbûr im gor qewata xwe, li gor zirûfê xwe divê ez va ramanê xwe hilweşênim. Divê ez va têbînê xwe bibêjim. Divê ez va rexnê xwe bikim. Ne bi dijminatî, ne bi weke gotî bi eşîrtî û osmankî û çi bibêjim mehmûdkî. Na, wek keskî serbixwe, kurê vî miletî ye, kurê vî mujtemeyê ye, Gor qeweta xwe, gor zanebûna xwe, gor karîna xwe jî bi tekîd zirûfê xwe yê şexsî jî gela cara me bi eyn îtîbar digrî. Zirûfê xwe yê sihî me bi eyn îtîbar digrî carna. Zirûfê xwe yê mala xwe zarokê xwe me bi eyn îtîbar digrî. Lê mezalêk jî me tu carî xwe ji çalakiyê ku qenaeta me û baweriyê me pê bên Me xwe jî nedaye alîk. Belê mamoste heta bi çi astê em karin bêjin behweriya te bi nivîsandinê pênûsê heye ku karibê guherînekê bike civakê de bikê karê siyasî de di pêşerojê de tiştekî bikê. Du teref in. Yê dinivîsî û yê dixwînî. Divê her du tefaulê bi hev re bikin heta Yani feydekî bidê. Ma wextê ez bixwînim eve niha ez niha tecriba min a şexsî tiştî dostkî min ê ser Facebookê. Belê. Lê binerê lê naxwe bidî de yani dema menşûrek rik tê de hebê tu dimeyzênê maşallah yê da tefaul pê re kirin wilo jevedirêj mok şelîpanê. Dema meşhûr meselen ramyariye û rewşenbîriye û tu meyzênê ji xeyrî kesin mueyen hene riya xwe pê nayixin. Belkî li bin hene dixwînin, belkî li bin ha dixwînin jî bê îşaret. Yani miletê me qabiliyeta wî ji guhertinê re hinkî zeîf e ji ber ku Nivîskar mef'ûlê xwe nas têne. Meselen dihêla xwe ez dimê gela cara yanî ev xortê me yê nuha dî xaseten nayên şexsiyeta nanêrin, nayên li naveroka nivîsandina te narênin, tarîxa te nanêrin. Lafzek ber wara bihurî neeciban serê wî xistin nirê gotin û pêr derketin wilo kaenno yani wesî ke ser te. Ne ne tenê no muhawire no wesî ke ser te şima tu newloyî çima tu newloyî. Yani yani şeqafat nav miletê Kurdî de hatî çandin ne ne ew yani ew ew erdiye peyda nekiriye ku mef'ûlê nivîskar mef'ûlê xwe bistine. Taban hingam dijin nivîskar em behsa nivîskarê yani serketî yê ku tecriba wî heyî yê ku baş xwendiye mesela yê ku mana ji hev cuda dike ji hev wezîrê em behsa wî nivîskarî dikin ne yekî ku li pêş xwe re diwenisê an tesliye bike an xebera dike maşaba zalik divê çend car gote siyasiye divê îtîbar ji seqafetê re çêbê dema îtîbar seqafetê re çêbû xelk wê tefaulê bikin bi kesê zana re kesê fehma re Mamosta em ê çawa ev civak îtîbarê enî ew hêbeta kesê rewşenbîr çawa em ê karibin bigihine bigihine wê wê astê em ê çawa vê tiştî tefhîl bikin? Bi xwedê mesela zanebûnê vê verê nîne yanî. Yanî divê her yek di hindama xwe de li gor qeweta xwe tiştê jê tê bi rola xwe bilîzê zanebûn kê li dora xwe meselen veweşînê biçênê meselen. Rê nîne ji ber yan rêya dî meselen divê zarfek qaidek istisnaî werê bikar bê meselen vî wed'ê he hinekî bi ser hev de bidê zanebûna xwe ne bi mefahîmê îdeolojî û kotekiyê û bi xencerê û tûjikê milet bi wilo ava nabin. Milet bi zanebûnê ava dibin. Milet bi yani Ewropa û Xerbê hevdû birine wek gotî mala sa. Hêşta alî kurmancî wilo heye. Hingî hevdû kuştin û hevdû herbê alemî rakirin. Bi çi wed'ê wa serrast bû? Bi zanebûnê heta li hevdû rûniştin û gotin ya bû ka em xwe ji va ewda'a derxin yanî. Belê, belê mamoste. Bi rastî xebereke nexweş ji me re hat. Şeş mûşek li Hewlêrê ketine. Em bi hêviya silametiyê bikin ji Hewlêrê re û ji miletê me Kurd tev de re. Bi rastî heta roja heye, heta Kurd hene dijminê we hene û heta Kurd hene kesê li dijî we dirabin û naxwazin emn û emana we çêbê û naxwazin ev doza Kurdî bi ser kevê. Em bi hêvî ne ku silametiya xêrê bê ji miletê me Kurd tev de re. Em ê vegerine pirsê xwe mamoste îro ser sosyal medya min bînin hege ser Facebookê ser Instagram yanî çiyekî rabû bû nivîskar çiyekî rabû tiştek nivîsî çiyekî rabû bawernamek da xist gola vam şehedek teqdîr imza ji kîja mewqeyê standiye yanî ev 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 tiştê çê dibê çawa dinirxînî? Ev hesab tehlîla min û xwendina min a dibêjim wê rast jî bê yanî. Ev Civaka Kurdî tedî berê axa û felah bû. Fe kul bû ji her kesî re ino nêzîkî axa bê an derfetek jê re bê bê axa. Ew hala Kurdiya hingî tevl û nezanîna xwe ve niha lilesef hatiye vî wextê niha em tê de. Her yek Çavê wî li axatiyê ye. Yanî ezîtî tê de, ezîtî li cem wî, li cem însanê kurd yanî nahêlê dora xwe pê ve bibînê. Netîca teban wê terbiyeta civaka kevin û netîca ku vêca ev hala hizbiya ku çêbûyî û hizb lilesef seqfê hizbîtiyê ne her sê çar salê ewil bin seqfê hizbîtiyê yanî derkê Ednanê Beşir em mulahaz civatkê de got pirs kirin ku ma hûn raiya hewa tun bêjin sekreterê ehzaba mumkin e hat min ixtirah kirin ji qîbel em be got em dil nahêlin wilo bêjin lê seqfek emindaniye ji wa re nikarin jê derbas bibin. Yanî gotinek muedeb got. Te fêm kir? Heqîqeten karê siyasî belkî şêstî û vir ve. Yanî seqif bû. Sergirtî bû. Ne karekî vekirî bû. Hinî carna belkî teserrufatin hebûn, belkî carna rêkî duwara mesailin yanî derbas bûn lê em behsa hala am dikin daimen em behsa hala am dikin daimen efrad qenc hene mecmuatin qenc hene hinek hene istidada wa sethî re hene meselen Şêx Meşûq mêrik yanî dikarîbû ehsen heyat derbas bike ku barê qewmiyeta xwe nehilgirta nediga wê netîca talî meselen. Yanî camêrê wilo hene lê em behsa îtîcahê am ji hizbiyetê re dikin nehiştiye ku milet bigihê wê qonaxa ku wilo siqeta xwe bi xwe bênê û baweriya wî bê. Lilesef miletê Kurd kirine tetî yani ereb dibêjin heq tetî yani yani tu dimeyzênê yê eşîr mecmua eşîrê bin bin çengê mesela eşîre yê hizb mecmua hizbî bin skirtêr de bêje lilesef ne hizbek ku done niha bûne sed hizb bêje yani manaya emeliyen emeliyen hemû deye skirtêr jî bêje bin bin eba hinka de ne bi rengekî ji renga heke mubaşer heke xeyr mubaşer ji lewra wed'ê Kurda Xwedê ketiye wek me çîroka dibêje. Hel ew e heta ji te bê tu pêl xwe bikî wek felsefa Gandî, wek siyaseta Gandî la unf miletê xwe re tu xweyî kî. Yani yê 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 xesmê te rajê doxkê jî serê te bixê destê xwe li ber xwe berde. Leanno wek Kant gotiye el unf yuwelled el unf. Dema yek dijwarî tê te û tu jî bi dijwarî hebê ew dijwariyê bi do. Lê dema dijwarî tê te tu bi hetî meselen bersiva wî dî elaqel ew dijwarî belkî bê nîv. Belê. Cîlek pay cîlekî belkî weke gotî em çawa şekil mana em ketine di vê hala hanê di vê qonaxa hanê de. Belê mamosta min got weke min ji te pirsî yanî pirbûna nivîskara yanî pirsek jî bi vî rengî hatibû yanî pirtûk em bînin roj rojane bi dihê pirtûka têne çapkirin mijarna mijarna cuda nivîskarê ser sosyal medya yanî zehf bûna çawa dinirxênê te. Ew jî tabi'ê vê ye. Ew jî tabi'ê vê ye. Meselen tu meyzênê hinek jê perê wa hene. Berê wê hane wê weke gotî şexbatin kirin û wê şûn dana çapê ji bo çap kin navek jêr çêbiya va navên bû nivîskar hera ser nivîsar. Mesela mehrejana şerê Kurdî çend cara ez lê hazir bûme. Î bi rastî jî tezahurekî carna jê min ho jê fihê dikê baş e ku televîzyonê xelkê xerîb nînin lê guhdar dikin yanî. Yanî yekî çar gotina wê bêjê wela min şerek got ya bo xwe ava ke birê min xwe ava ke û were şeir bêje. Em ne dijî te ne tu bê şair em ne dijî te ne tu bê katib. Bil'ekis keyfa me tê dema katibê me zêde bin dema şuerayê me zêde bin dema zanê me zêde bin. Lê xwe zane bike bigihe asta ku tu bibê şair rûke were şerê bêje ma tê çima were gotinan bêmerêz bin guhê hevdû xwenê wela wa min jî çû şer kir an wela kitabetê jî wilo yanî. Lê ev hemû vedigerê terkîba sîkolojiya Kurdî û ew elaqa me ji te re gotî meselen heta na daimen ez bidibêjim mefhûmê axa li cem min yani mefhûmê sulta ye taban. Ne ne qesda min filan axan filan axan ne. Belê belê. Yani mana sulta. Mana sulta. Divê em ji vê hur bibin yani. Mesela berî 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 çend salekî yekî telefon ji min re vekir ka werin wela em ê îctîmaekî filan de vêrê bikin em ê xelkê hemû eşîrê xwe dana ser hev û em jî em ê ji xwe îctîmaek heşarî çêkin. Min maya min ha wextê vê tiştiye. Ya axwî Ehlê eşîr meşairê wan peve hene. Gavat gavat mesela navê eşîran bi xweşî tê kirin wallah hestê min geş dibin keyfa min tê. Dema ez û efradê eşîran û hevdû nas dikin teb'an em şev re dibêjin xweş bes ev çi îltîzama te ser min çê nakê. Ez herim eşîrekî bikime hizbek ji bo xatirê yekî dizîkî bike ez herim dîfaa wî bikim, ji bo xatirê yekî kuştinekî bike ez herim ferad berde bidim mijarekî, ez foksekî siwar bûm, wilo şexalî çêbû yê ji fêrê foksê min got ha ji xwe hebin hewadis ma hewadis o got mala min got pênc wereqe ne. Tengî wilo efsaliya belkî da tengî bû wela eyn belkî dora de hezarî bû da vir vetir bû. Goya ez pê lêkî bikim pênc wereqe yanî eşîra min heye herî kî pênc wereqe bide min ez ê ez ê xwînayî bidim. Belê. Yanî serî wî neşixulî eno mezeyekî bikujim wê pîrekayî mênê bêmêr wê zarokî sêwî bimênin meselen wê malbata wî kezeba wa bişewtê ez ê li cem Xwedê rûreş bibim ev hemû nehatine bîra wî. Hat bîra wî ino karê pênc wê eşîra wî pênc wereqa bidî ew ê karê karê xwînayî bidî. Belê. Ser vê de jî dêna xwe bidî vê jî. Dêna xwe bidî meselen şêxê me, melayê me, mesûlê me. Yani yek tê kuştin teatufa wa bi ê qatil re ye. Li ê qatil digerin de qena zû sulha xwe pê re bikin. Em hevalê sulhê ne taban. Em dixwazin nexweşî nav xelkê rabê. Bes yani divê tewazun hebê. Divê hûn xelkê neşeceên. Yaxî ma yekî pê şexsekî kuşt gava ku şeş heyva mênê hepsê de çi biqewime yanî? Te yek kuştiye. Ew ber çavê te xuya nakî. Lê li ber çavê te xuya kê kurê te an mirovê te an eşîra te ma yek hepsê de bila ji xwe dersekî bigirî. Rast e. Belkî wila Ewropa yê Ewropa vetişê dizanin. Dema yek ji aîla wa cerîme dike ew xwe diçin xeber didin şerta vê filan kes ev cerîme kir. Belê belê. Gelek a nuqta de em kêmayî de ne. Belê mamosta. Bi rastî te ser rûpela xwe Facebookê tiştek danî bû gelkî balam kişa. Te danî bû في بعض ما أقرأ وأكاد أسمع كلمات تئن تحت وطأة إجبارها على تمثيل معاني لا علاقة لها بها. Çima bes te ji vê nivîsê bû yanî Ew meqseda min yanî dema raman serê me rû de ne. Ev raman di kû re derdikevin? Yan devê min re derdikevin yan qelema min re derdikevin. Belê. Û raman serê me rû de ne ji hevdû veqetehayî ne, ne ji hevdû cuda ne. Têkil hev in. Halek nefsî manewî ye wek gotî têkil hev in. Divê bi hişê xwe bi qewetek tecrîdî tu bikaribî tesewur bikî her manekî yanî heqê wê tu bidî de. Ê meselen dema tu va mesela ji hev dernexî tê ştegalîkî werê peya bikê ew ştegalî mana xwe nadê wek wek lazim. Te ji xwe re manek lê siwar kiriye û te peya kiriye. Ez dema têm ez wekî pisporê ziman meselen fêm dikim. Ez dema tê dixwînim ez wek xwe fêm dikim. Ez ne wek te fêm dikim. Îzen heta tu bixwazî ramanê xwe raber xelkê bikî divê tu xwe biwestênî. Her her gotinkî tu bizanibî ev gotin heta behsa çi dike, mana wê çi ye, hidûdê wê çiqas e û ev jî bi rehetî nayê. Yani dêna xwe bide xel hemû felsefê bazin. Zanebûn û xwendinê ye, bi zanebûn û xwendinê ye. Tullabê me yê felsefê gelek ez felsefê bazin. Ji ber çi? Ber teeb jê re dîbû. Belê. Dîbû hişê xwe bişewlênin. Nedixwestin hişê xwe insan tabiatê xwe hinkî kesûl e yanî. Dema te bibê tu tişkî bikê, întajkî bikê, tu qîdekî bidê xwe û xeyrî xwe, xwe bitebêne, bixwîne û û û nûka bêje were bikeve sahê de bilê cî saha hemû ji te re bê. Belê. Belê mamosta got ji te bêjim pê yanî nerîna te de Kurdistana Kurdistana Sûrî em bêjin pêşeroja wê de Tu çawa dibînî? He çi civakî bê, çi siyasî bê, çi rewşenbîrî bê, tu çawa dinirxînî rewşa, tu çilo dibînî wezîyê pêşerojê de? Ê li gor tiştên her ser erdê dibê. Kurdistana Sûrî parçek e ew jî ji Kurdistanê. Wek Kurdistana Iraqê, wek Kurdistana Tirkiye, wek ya Îranê. Wî her parçekî jî xusûsiyatê wê hene. Min hinkî ev bersiva va çîroka di wa meqelatê xwe yên ha min ji te behs kir. Esbab ezemet el-hereke el-kurdiyye fî Sûriye Belê. û yek û yek dî jî qîrae muxtesere fî edebiyat el-ehzab el-kurdiyye û ser Google hema tu binivîsî yekser derkevin. Yanî hala me ne halek mutecanis e heta mo karbê tesewurek muhedded jê re bêjî. Hala me mesela wek em erê em dijin Kurdistana Sûr. Bes 20 Kurdistan ne ne Kurdistanek e. Yanî her eşîrkî ji xwe re Kurdistanek e. Di hundirê her eşîr di hundirê eşîrê de jî hinek Kurdistanê dî hene. Her hizbekî ji xwe re Kurdistanek e. Me fêm kir. Çima em dêjin terkîz bila li ser seqafetê bî? Ber ku seqafet mileta digihînî hev. Bes siyaset mileta ji hev cuda dike. Ji dema siyaset, seqafet, cem siyasiya, cem hizbiya, cihê rêzgirtinê bê û kar jê re bikin, wê ew wê ew hala seqafî wê wa jî nêzîkî hev bike û wê li navî çê wa û milet jî nêzîkî hev bike. Ema dema dijminatiya seqafê bikin bin munasebê ehzab dijminiya seqafetê dikin. Yanî tecaribê me yê bi wan re bi rastî jî yanî şerê me bi nav dikirin, civînê xwe de şer dikirin. Melumatin ji me re dihatin grûpê dêrikê me çêkir grûpik seqafî biçûk yanî 15 16 insan bûn. Roja dîl berî em grûp jî çêkin nawala wilo me îhtîfal bi munaseba 300 salî ser Memûzînê re derbas bû. Ew hingî Mihemed Emîn Bûz Erslan dawe kirikire ji Umem Mutehîde re wê xwe nedayê. Kabû dawe şand ji xortê Kurda re xwe çend xortê me xwe dane hev şevwêr şevwêrkek me çêkir. Roja dî sibihê e'la sûk tijî sûk tijî kirin gotin wela hizbek nû çêbû filan kes kirtêr û filan kes adayê lejna merkezî û filan kes filan kes hemû derew. Ji bo xatirê sum'eta yanî berê millet ji va kesa biguherin. Lê tiştê baş sum'eta me xweş bû û millet jî hijmet kir û tiştek ji wilo xuya nekir nuka xelkê gota wilo bûn dizê sola xwe. Yani şerê seqafetê kurdî yên xerîb tê kirin. Ne ku bi darûra menhec bê yanî û muxetet jê re hat bê danîn. Bes wilo we Tebîetek însanê siyasî ji xwe dibêje evê museqef şohreta wî çêdibe wê rê pêşiya me bigirî. Ya bû şûna tu eksê bigire bikê. Tu xwe ava ke, tu jî xwe wilo pêş bêxe, tu jî xwe zane bike, tu jî xedemata ji qediya xwe re biqedimîne. Ma çima tê çavreşiya ber tê xelkê. Nexwe tê ji bo xatirê merkezê xwe vî miletî bişewitînî. Fe hala me ezema me seqafî ye. Ezema me seqafî ye. Belê. Belê mamosta wextê me bi dawî bû gelek pirs hatin ez bijim di nav pirsa re te bersiva gelek pirsê ku dihatin jî kir slavê me ji tev de temaşevanê ku em şopandin û ê ku name ji me rişiyandin slav û rêz ji we tev de kara û ez spasiya hevalê xwe mamosta Ebdulbaqî Huseyînî û mamosta Yisra Zibêr got ser kontrolê îro me re bûn û her spasî ji te re mamosta. Dawî de tu bixwazî tişkî bêjî berî em bernameyê bi dawî bikin. Ştexalî xilas nabe carî doskî me hebû digot şexalî pelê pîvazê ye. Şexalî xilas nabe Yani ez tiştê min bivê ez li ser Facebookê dinivîsim. Bil munasebê ji 2011 ez ji xeyrî Facebookê nanivîsim. Meqalata jî ez nanivîsim. Ez ji xeyrî ser Facebookê yani min dît wacibê min e انه di riya Facebookê re ez bigihim ekber eded wek dibêjî ji însanê ji ber ku min dît Hingî xortê me xelet ser Facebookê dinivîsim heker hûn vegerin sala 2011 û 12 tofan xelet ji xwe niha jî xeletî hene lê hingî tofan xelet bû. Cihê ku camêrê ku baweriya wî bê an bixwaze tiştî ji ramanê min bibîne li ser Facebookê dikarê bibîne ala kulî hal. Belê mamosta. Hêvî dikin ku miletê me mesûliyet xwe binerê û bes dema insan xwe mesûliyet xwe û şexsiya xwe binerê wê tiştê dî ew xwe biselhênê û ez jî spasiya we dikim ya temaşevana û ya taqemê we yê kar û serketinê ji we dixwazim. Gelek spas ji bo mamosta, gelek ji bo spas ji bo dika. Me temaşevanê me hîja heta xelekeke nû di bername me Kurdên dehîner li hêviya me bin dema we xweş bê û şev baş. Ya ehla û sehla.